حتا کۆچاوێتە ببینە خەلک هاتنە سەر جادەیان و داخوازا سەرخۆبوونێ دکن. ئەوانە خەلکە سکۆتلەندانە لە گلاسکۆ پایتەختاوی وڵاتی خۆ پێشاندانێ دکن و داخوازا جیبجیکردنە ئەنجاما گشتپرسیە 23 حەزیرانێ دکن. Di kiştpirsiyê ji sedî 62 Skotlandiyan daxwaz kirin ku di Yekîtiya Ewropayê de bimînin. ما هەردووکان دەنگ بە ئەرێدا و دیارە ژی دێ گشتپرسیا یەکیتیا ئەوروپایدا مە دەنگ بۆ مانیدایە. هەولۆستەمە لەسەروان هەردوو تشتان gelekî tondە. Em bi tondî daxwaz dikin ku Skotlanda bibe welatekî serbixwe û em bi tondî jî dixwazin Skotlanda li Ewropayê bimîne. Ev xwepêşandan tenê dijî encama giştpirsiya 2014 ye. Dema ji sedî 55.3 ji xelkê Skotlandayê dengên xwe bo manê li gel Brîtanyayê dan. Xelkê Skotlanda careke din daxwaza giştpirsiyê dikin dibêjin vê carê ew piştrasin ku ji Brîtanyayê cuda bibin. Ji nehew bişûnda wê muameleyê qebûl nakin. Ku Westminster li gel Skotlanda dike. Skotlanda welatekî serbixwe ye. Em dixwazin cuda bibin û giştpirsiyê bikin. Me ev yek divê. Her dem armaca me ev bû. Brîtanya destê wê ji Skotlandayê nabe. Dixwaze ew di hemû proseyên jeopolitîk de li gel Londonê de. Skotlanda xwedî çavkaniyên kanzayî yên cewherî ye. Skotlanda tenê di 2017 de di firotina petrol û gazê de 26 milyar dolar bi dest ketin. Her wiha di firotina wîskî de 5 milyar dolar bi dest xistin. Rûberê Skotlanda nêzîkî 77,000 û 933 kilometreyên duca ye. Hejmara akinciyên wê jî 5 milyon û 500,000 e.